Ez ê yekser biçime cem birêz Tarik Çeleng, pisporê pêwendiyên navdewletî, nerîna wî di vê derbarê de wergirim. Dem baş birêz, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez ê ji daxuyaniyên Amerîka û Îsraîlê dest pê bikim. Hinek daxuyaniyên wan nakok têne dîtin. Amerîka dibêje wê dawî li şer were lê Îsraîl dibêje em ê berdewam bikin. Gelo ev şerekî derûnî ye yan bi rastî nakok in? Tabii ki çelişkiler var. Helbet nakokiyên navbera wan de hene lê belê ev şer di warê teknîkî de û di warê mirovî de jî şereke gelek tiştan xirab dike ya rûxandinê ye. Rêjeya vî şerî û tundûtûjiya wê di daxuyaniyên îro de ku berî niha jî berpirsên Amerîkî axivîn, eva tenê weke serkeftineke teknolojîk û rûxandinê dibînin. Lê di rastiyê de encamên vî şerî girîng in. Tişta ku bixwazin bi dest jî bixin, di warê derûnî de û di warê civakî de û di warê peywendiyên li gel Îsraîlê de û li gel pêşhatên ku nikarin bêne kontrolkirin, dibe ku gelek encamên xwe yên cidî hebin. Di destwerdana Iraqê de yan jî di dema Vietnamê de di wan siyasetên derve yên Amerîkayê de mirov dikare van pirsgirêkan bibîne. Biryarên xwe yên bi vî awayî pêwîst e kontrol bikin û ber çavan re derbas bikin ji ber ku şereke ku ji kontrolê derbikeve û wê ziyaneke gelek mezin bigihîne wan bi xwe jî û li ser asta cîhanê jî wê gelek ziyanan bi xwe re bîne. Pêwîst e mirov vê pêşbînî bike. Belê, Birêz Çeleng hûn helwesta Tirkiyê çawa dibînin? Ev mûşeka sêyemîn e ku li asmanê Tirkiyê tê teqandin. Tirkiye heta kengî dikare bêalî bimîne? Bunu kestirmek zor tabi. Zehmet e mirov pêşbîniya vê bike rastî. Em nikarin zêde tiştekî ser vê yekê bibêjin. Lê belê heya niha Tirkiye û û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî di nav de gelek bi awayekî hestiyarî û gelek bi xwe ragirtinê weke pêwîst bi rastî tevgeriyane. Di nav ji bona kişandina Tirkiyê nava vî şerê û yan jî navçe mijara ku navçeyê hemûyê bixine nava vî şerê, mijareke hinekî aloz e û bi temamî zelal nîne. Ji bona ku Tirkiye nekeve nava vî şerî çi ji destê wê tê dikê. Ya rastî Herêma Kurdistanê jî di vî warî de gelek hişyar e ji bona ku nekeve nava şer. Lê belê tehrîk li hemberê tehrîkên wiha û êrîşên wiha jî pêwîst e ku mirov helwestekî nîşan bide. Ew eva wê pişt re hinek birînan bi xwe re bîne ku nikaribin bêne dermankirin û çareserkirin. Pêwîst e zêdetir bi awayekî berpirsiyarane tevbigerin ev aktorên Belê, peywendîdar. eger welatên herêmê têkevne nava vî şerî, çi Tirkiye be, çi Qeter, Îmarat, Kuwêt be, ev welatên ku mûşek li wan dikevin, wê sûda wê ji bo kîjan alî hebe birêz? Savaşın faydası kimseye olmaz. Faydeya şer, sûda şer ji bo tu kesê nabe. Lê ziyana wê ji bo mirovatiyê dibe. Bes sûdeke wê wê ji bona hindek wan blokên şer be ku di warê aborî û yan jî ji bo hindek aktorên siyasî be. Helbet Îrana, rejîma Îranê gelek zextê li xelkê xwe dike, zexteke cidî jî dike. Lê destwerdanên bi vî awayî Bi her şêwazekê dibe ku bibin sedem rejîm xurttir bibe weke zextekê. Çareseriya herî baş dîsa jî di dîplomasiyê de ne, di lihevkirinê de ne. Di rastiyê de di kevneşopiya Anglosanksonan yan jî kevneşopiya bav û bapîrên Amerîkiyan de têgihîştineke wiha ya dîplomasiyê ya derveyî derî û penceran heye. Ev yek bi awayeke ku derveyî kevneşopiya dîrokî ya Amerîkiyan weke polîtîkayekê ye ku tê birêvebirin. Em bi hêvî ne ku eva wê demkî be ev polîtîka û ev pirsgirêk bi xweragirtinê û bi piştevaniya aktorê navçeyê bê çareserkirin ku hemû aktor jî amade ne û Herêma Kurdistanê jî di nav de amade ne ji bona ku bi rêkên aştiyane û dîplomasiyê çareser bin. Duayên me di vî warî de ne. Ji bilî vê yekê jî tişta ku heye ev bêkontroliya ku heye wê ziyanên gelek mezin yên mirovî bi xwe re bîne. Belê birêz behsa senaryoyeke din tê kirin ku Sûriyê ango artêşa Sûriyê weke hêza peyade beşdarî vî şerî bibe. Ew îhtîmal heye bi dîtina we? Ya şimdi tabii bu işi Şii ve Sünni Helbet evê şerê weke gefeke Şîe û Sunne yan jî weke şerê Şîe û Sunne yan mirov ku dibe ku hinek bixwazibin wiha şîrove bikin. Îranê jî gelek şaştiyên xwe hebûn di şerê li Libnan û li Sûriyê jî. Dibe ku hinek bikarin ku van tiştan bi kar bînin û bi karekê wiha rabin. Li Amerîkayê dibe ku hinek kes vê yekê weke senaryoyekê jî pêşkêş bikin. Lê belê welatên navçeyê û aktorên li navçeyê û di serî de jî Tirkiye û Herêma Kurdistanê jî û Iraq jî bawer nakim ku zêde cih bidine senaryoyekê bi vî awayî. Gelekî spas birêz Tarik Çeleng, pisporê pêwendiyên navdewletî tu ji Tirkiyê mêvanê me bû zor spas.